Yanî tewsiya min li her kesî ye jî ye. Yek ji xwe re dua bike û yek ji xwe re bişixule û yek ser xwe re nebeytînê. Teyî Pêxember dibêje aleyhi selam bê du tişt hene ew însanê ku ew tiştê min dibê sabir û şakir e. Gotiye li dinyayê bin xwe re mezîne axirê ser xwe re mezîne. Çiqa însan dibê ez qenc im Yê çêtir hene wextê lû ameyda nû hê bêtir xwe edlênê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Navê min Mele Salih e. Ez kurê Mele Îbrahîmê Erbetê me. Esasê me em bêcirmanî ne. Pêşiyê me hatine gundkê Silo li ba Serdêfê ye. Ji wir jî hine yanî pêşiyê me hatine Erbetê jî. Feqet 75ê ve ez hatime Nisêbînê. Zarokatiya me malime bavê min mela bû. Li Şeta bavê melatiya Şeta kiriye. Baxdiyê Kerborane û kemê melatiya wir kiriye. Û li gundkê Silo yanî teyn mala me li wir jî bû. Wextê meşeta em çûne camiyê. Malum heqeten yanî zaroketiya me elhamdulillah mesela ku hî wî wextî em çûne camiyê vêga niha jî ku em neçine camiyê sebra me nayê. Yanî wile wilo piçûkayê em çûne camiyê tevê em kir me Quran dixwend li şeta li erb li erbetê jî me dixwend yanî. Me em çûne camiyê me Quran dixwend mesela niha wextê camiya cana jî teyn zarok in tu bikê nekê Çê dibe yanî go bikenin filan bêje wextê wilo dibe gelek jê jî wilo diberdine wan hal bikî ne baş e. Yanî tê bîra me em şeta bûn me Quran dixwend yanî em bîseh zarok hebûn texmîne tê bîra me. Bêje digo wextê hûn lênokê xwe meyzênin hûn nakenin. Wextê hûn lênokê xwe meyzênin hûn nakenin. Bêje me lênokê xwe jî meyzan tê bîne carkê em dikenîn yanî wilo bêhemdî xwe ha bêje niha wextê zarok han de camiyê kenîn filan biyan yek cih de ber dê wan ne baş e yanî. Yek şîreta li wa bike, yek wa beynê ba xwe wa bike araz araz rama da. Tabii em kir zarok yani gerek camî soxunşmî nebin. Yani gerek zarok werine camî. Yani mesela goyê me ji piçûkayê ve elhamdulillah yani bavê me dersa Quranê da me û em elma ne camiyê. Tabii em gemşine camiyê niha elhamdulillah yani gom neşe camiyê sebra me nayê. Werhasil me Quran xwend bavê min piştre vêje hata Erbetê. Yani melatiya şeta û kemê jî kiriye tê bîra me. Wî de piştre vêje mala me hata Erbetê. Di 68ê de me hatine Erbetê. Hingê ez üçüncü sınıf bûm. İlkokul min li wê dê xilas kir. Piştî wextê min ilkokul xilas kir, bavê me şand me feqetiyê. Ez çûme feqetiyê di 61ê wa de min çûme feqetiyê me feqetî kir. Me çû ilm xwend. Me çû ilm xwend. Werhasil me kitêbê xwe xilas kirin. Wextê li mesela feqetiyê malime ne weke niha bû ku xwarinê li camiyê veya heta li medreseyê wa çêkin, me çû tayîn danî. Yani me gelek ciha xwendiya, ez karim navê wa bêjim karim nebêjim, yani me gelek ciha xwendiya, me çû tayîn tanî, zaten nîro nebû, sibeha û êvara bû. Yani xwarina me sibeha û êvara bû. Mesela sibeha nîsk bû, êvara jî wexasê tiştê ku Xwedê nesîb kirî êvara me dixwar. Cana wextê ku nan bû tişt wilo me nîro me ji xwe re wilo germ dikir me dixwar. Yani nîro firavî nebû yani sibeha û êvara bû. Mesela heta tê bîra min navê gundê ez nabêjim me li gundekî dixwend êvara Mehîr bû û sibeha mas bû. Qedê deh hêve sê hêve em lê dêman. Êvara mehîr û sibeha mas. Yê me were sibeha mas û êvara mehîr em pêçik dibûn. Lê cana ku savar dihat me pariya dixwar. Yani me digot me nanê xwe em pê xilas bikin. Yani wer hasil wilo me. Yani malum wî wextî wilo bû. Feqet ew siqintî hebû jî dîsa me bi kêfa xwe dixwend yani kêfa me dihat. Yani me me dixwend yani me metin dixwendin wer hasil me mutala dikir. Zaten ev înternet û minternet wî wextî nebûn. Mesela me bêjin sibeha em î rabin Te fêm kir, em ê rabinin mêja sibehê û em ê metnê xwe xwênin û em ê taştê xwin û em ê û em ê dersê xwe xwênin û em ê pişê êvarî em ê dîsa metnê xwe xwênin pişê esrê em ê dîsa metna xwênin. Wextê vêca pişê eşê wana qederekî metin me dixwend pişê vêca me mutala dikir. Yani dersa xwe sibehê ku em ê xwênin me mutala dikir û pişê em dirazahin. Di 74 de em zewicîn. Malima bavê min jî dixwest ku ez melatiyê bikim. Yani got ev ilm xwendiya. Malima heqeten yani ev alimê berê yani tey niha gelek jê dibêjin bê me alima û şêxa çi kiriya. Halbikî alima şêxa gelek tişt kirina. Mesela niha em ê bêjin va alima şêxa ev tib, matematîk, fen yanî ev ilim hemû wa çêkiriya. Te fêm kir? Bêje mesela bavê min jî dixwest ku ez bixwînim yanî ez bime mela ez deverkê ez xizmetê bikim. Yanî mesela gaya wa jî wî wextê wextê ku nihat bê mela melatiyê bikin ne ku yanî ji bo pera yanî herê tiştek dane wana ku yanî îdara xwe pê bikin feqet murada wa çi bû ku xizmet pê kirin. Yanî bavê min jî dixwest ku ez bime alim ez li deverkê ez melatiyê bikim. Bêje wî wextê hingî êlko qulam hebû ez çûme Sêrtê jî min Quran qursî mistan. Piştî wextê çûme Sêrtê min Quran qursî mistan ez hatim 75ê de hingî wextê ku êlko qula te hebane û dîploma Quran qursê jî hebane tu dibûyî me. Em çûne Mêrdînê subhanallah wê salê qepat bû. Yani em gelek jî çûne wir. Yani îmtihan hinek bûn nek bûn filan wehasıl wê salê iptal bû. Iptal bû rabû bavê me û yekî eqrebakî me hebû şîrkî heve dikanê bûn. Îdem goya bû va melatî nîna ka ezê em çend gunda jî giran werhasil qismet çênebû ezê kemime dikanê de bavê min got na melatiyê bike yanî kêfa bavê min dihat got melatiyê bike min got na melatiyê bikim. Werhasil ev gundkê xêlit heye bû nêzîkê rojiyê werhasila çûme wê dî. Min çi rojî melatî kir Piştî ku min çi rojê melatî kir, min meydan çênabê, rabû em goya bola va çênabê û va qedro jî çênebû. Ez dixwazim ku ez bikim etkanê de. Mice bavê min got heta niha evê eqrebayê me mesela em şîrikê hev in. Mice wextê niha ez te biximê de jî yê bêmezê heta niha yanî ez şîrikî bûm û zarûyê mezin bûn vêce va weke bêdev ji min berdê. Mice Xwedê wilo çêkir ew yê eqrebayê me ew yek bûne şîrikê hev ez bavê me 75 de em bûne şîrikê hev ez ket metkanê de. Ez ket metkanê de heta 78ê 78ê malime yê me hingî manîfatore bû. 78ê em çûne eskeriyê me da hineka kirê wa kira konfeksiyon. Îde 80ê ve min tikan kira konfeksiyon. Feqet wextê ku min kira konfeksiyon jî mala me wextekî li werhasil tikanê de bû min kira konfeksiyon. 80ê wa da Meselayê min jî ji berê ve elhemdullah yanî kêfa min dihat ku ez xizmetê bikim û desta zaroka bêjime wana yanî wilo ji berê ve wilo elhemdullah ew kêfa min dihat. Bêje ew li mehela siyasyonê camîk hebû digot camiya Şêx Mihemed. Malima em sibaha dihatine dikanê û êvar em çûne mal. Bêje mexreb û eşa em çûne wê camiyê. Werhasil salekê li wê dê rojiyê hebû, rojiyê terawîh hebûn em çûne wir. Sala dî ku bê nêzîkê terawîha rojî yê camiyê gola mela ti kesî nêr pêşa min mêşkê. Çawa nîne gola ti kesî min got hela ez ê pêşa min mêşkim. Rabû ji bo xwedê min pêşa hê 80 bîrê bû bû 80 bîrê wana du ala de bû. Rahasil 81 82 bû. Min rabû pêşa wan mêş kir ji bo xwedê. Min pêşa wan mêş kir. Wilo çend romana ji eydê re min dît yekî ew jî şirîkê me yê dikanê bû. Min dît kurkê xwe şand ba camiyê. Got bavê min got tê ber sê çar çuwala bişênê. Em ê zekatê genim dinê de. Min got heyra wa yê dî hene gon bidine wana. Got ne wê dine wa jî feqet dixwaze ku bidê te. Min got na. Min got êma elhemdulillah dikana min heye. Te fêm kir min ji bo Xwedê min pêşa min meşkê ne ji bo tiştekî dî. Te fêm kir min qebûl nekir zekat. Min got êma elhemdulillah dikana me heye feqîrtir hene. Mesela me hatina ba Şêx Reşîd jî tey niha mala me li wê de. Em hatine wê de jî 83 bû 84 diwara de em hatine wê de. Melakî camiya Şêx Reşîd hebû wê hîn gîlawkê me mezin Min got min got temelê min got dersa wî Qur'anê bêjî de. Got heme tu dersa wî bêjî de. Got heme tu dersa wî bêjî de wextê wilo got yên bijî tiştin got hinek dibêjin wê ke gerçik nek jî min çend roj çûn min got heyra heme ez ê dersa wî bêjim de. Rabû hasil min dersa wî gotî de pişt rastî wî jî alî me kir 40 50 zarok elhamdulillah çêbû me lê de dersa zaroka 40 50 heft zarok çêbû me dersa zaroka gote wana pişt feqe çêbûn. Mesela mal min dersa zaroka elhamdulillah me daye wana Yani elhamdulillah gelek jî me Quran bara xilas kir ji bo Xwedê yanî ne ji bo tiştekê sirf be. Ev mesele camiya di rexme de jî yanî wextekî 91 wana yanî salekê ti kes neçû terawîha. Sala 90 û 91 bû dua arada ti kes neçû hengî û li sıkıntı û ti kes neçû terawîha. Me em jî yanî ti kes neçû. Sala dî rabû çûme camiyê gozê em ê me terawîha. Werhasil mela nehat ez çûme terawîha werhasil me li pêşewa ji bo Xwedê dîsa me li mêj kir me terawîh kirin yanî. Yanî elhemdulillah me li wê camiyê me dersa zaroka jî werhasil cana ku mela nebû me ji bo Xwedê me li pêşewa li mêj dikir. Melatiyê ji te re bêjim çi rojê ew li gundikê Xêlit Remezan bû çi rojê werhasil melatî kir û melatî qismet çênebû. Qismet çênebû em kende dikanê de feqet elî de elhemdulillah dîsa yanî herê me kende dikanê de dîsa elhemdulillah yanî me wesfa xwe kir yanî me dersa gelek zaroka dawa me Quran bi wan re xilas kir yanî ji bo Xwedê yanî. Werhasil canek em diçine deverkê ji bo Xwedê em wazekê dikin. Werhasil wextê mela nayê camiyê em diçine camiyê em pêşa wan mêşkin wextê camiya sûkê jî bê. Nêzîkî dikanê ye û ava Şêx Reşîd jî bê nêzîkî malê ye. Wextê mela nebê ji bo Xwedê em pêşa wan niştin. Duxsa mesela duxsanê wana mesela yê me wextê teyîn malime niha yani tewsiya min li her kesî ye jî ye yek ji xwe re dua bike û yek ji xwe re bişixulê û yek ser xwe re nebeytînê. Teyîn pêxember dibêje aleyhi selam dibê du tişt hene ew însanê ku ew tiştê min dibê sabir û şakir a. Gotî li dinyayê bin xwe re mezîne axirê ser xwe re mezîne. Çiqa însan dibê ez qenc im yê çêtir hene wextê li wan mezîne hê bêtir xwe edilênê. Gotî li axirê yanî li wan mezîne. Gotî li dinyayê jî bin xwe re mezîne. Çiqa însan dibê ez feqîr im jê feqîrtir hene. Wextê li bin xwe re meydan malûme wê hê bêtir kêfa wê wê bêtir sebrê kişênê. Vêca elhamda heqeten ê min ji berê ve jî yani elhamda bi nesîbê xwe razî bûm. Vêca rabû em ketine dikanê de yani mihal û dua kir yani mesela min got bê dua bikin. Min digot ya Rabbî vêca berê dikana min şîrkatî bû. Min digot ya Rabbî ev dikana min bibe ser hesabê min şîrîk şîrîk xilas bibin û ez xanîkî xwe çêkim û ez erebeke xwe bikim. Xwedê wilo çêkir me erebe jî kirî û dikan jî bû ser hesabê me û min xanî jî çêkir. Te fêm kir? Welhemdulillah duruma min baş bû. Seksan duquzê wana yani me erebe seksan sekim seksan duquzê me erebe jî kirî. Vê talê vêce were hasil ev siqintî çêbû yani dîsa ew ji bo Xwedê yani û got me xizmet kir filan bivan. Were siqintî çêbû zaten wextekî wilo em kende siqintiyê de bar bika yani duxsanê heta bi duxsan bêş wana duxsan altî wana yani carekê me got me çine kertoyê heqê rê nema. Yani elhamdülillah yani ew yani serwata me ew hemû jî heba elhamdülillah hemû jî ji bo Xwedê werhasil çû. Feqet dîsa yani me çik nekir dîsa em şixulîn te fêm kir. Em şixulîn ve tikana me ya berê ya belediyê bû. Di 71 kêwa de hingî 50 dolma erdê avî dane bavê min 25 hezara nekirî. Ew tikan hingî weket bê heqê miftê bi 3 hezarî kirî. Vêce di 96 wana Yê belediyê wa gomê firoşin. Gomê firoşin û hasil yanî wilo îmkan nebû gom bikirin. Îmkan nebû em nekirin me jî xwe muhtacî reîs nekir, belediyê reîs nekir û hasil me nekirî. Me nekirî yekî kirî, yekî kirî piştî wextê ku yekî kirî me got me got hera yanî ew perê me bi hemû çûn. Me got hema du sala bide me yanî em kirê nadine te û du sala kirê em nadine te û ji xwe re bikirin. Rabû ji xwe re kirî, ji xwe re kirî. Malime Xwedê Teala jî got tişta lev tênê piştî wextê ku me kirî hê salê me neqedan yekî hate ba min gola gotiye şikra min re yanî me resale ji dikanê dernakevî. Çawa ji dikanê dernakim ya çilo kê gotiye wextê wilo got rabû min got telawkê me gul ber dikanê min got law goçiye min got hem gul vada dikanek bikevê yanî bifroşin ez ê wê dikanê kirim. Wî de Xwedê Teala wilo çêkir di 98 de ew dikana ku niha vê cam tê de ne ne ya beriya niha Xwedê wê firot. Xwedê wê firot malûme ku mal jî tê de û tev li mal ez ê firoşim. Malûme vê îmkan jî nebû Xwedê Teala wê salê wilo çêkir bavê min jî emeklî bû. Ew merx dane min. Werhasil min ji vê alî dolar deyn kir, min ji vê alî min pere deyn kir werhasil araseka me hebû me firot werhasil 75 de me ew arase kirî werhasil me me perê wî dan û mal jî malê tê de piçeka bû. Yani wek texsît hebû ew mal jî werhasil me da. Xwe Teala wilo çêkir yani ew tikan yani me kiriye elhamda Xwe Teala kire yani me tengayî jî elhamda me dîtiye û elhamda me firehî jî dîtiye û elhamda niha yani elhamda duruma me niha baş e yani. Ê barka halo her mesela niha ev tiştê ku min fêm kiriye û zaten înşallah wê wilo jî bê niha însan sebirlî bê yani însan sebirlî bê û bişixulê. Mesela meclê gelek insan teyîn bi emê ji xwar xwe avêjne banî. Yani em biçine serê bên. Halbuki wextê insan bi ezê ji xwar ezê xwe avêjne serê bên bike nekê wê kevê. Yani gelek derence derence herê. Mesela xwe ev dünya jî wilo ya. Mesela em bêjin yek bi heme cih de zengîn bim na. Yani yek ku de şixulî. Yek ku de şixulî yek wê bi nesibê xwe razî bê te fêm kir û yek bişixulê xwe teala wê de yani xwe teala yani ev dana go bidê xwe teala qadir e karî bidê karî nedê. Yani kê şixulê bê xwedê çawa kir ewa. Di wextekî de teyîn malime di yê seksanê ve teyîn yem konveksiyonê bêje di duxsanê piştî wana werhasil di wextekî de min got ez ê erzanê vekim. Yani perê min jî nebûn min got ez ê pera bi şîrketê ênim ez ê erzanê vekim. Careke dî mesela min ser temayê yani gerek temayê çênebê. Careke dî min got ya wela heçî ke ev tikana konveksiyonê ez elîmî me. Te fêm kir û elhamdulillah îhtîbar heye. Te fêm kir yanî xelk bi deyn dê me filan bêvan. Veda me erzanê vek me jê fêm nakan me dewam kir. Elhamdulillah di 65ê ve yanî em tikanê de ne. Yanî mesele hûn dikarin bipirsin jî niha vêje lawik li ber e. Niha lawikê me li ber e. Ez û ew şîrkê hev in. Elhamdulillah yanî Stenbol bê, Entab bê, Diyarbekir bê Niha çiqas mal elhamdulillah em karin bikin. Çima bi îtîbarê. Bêje niha însanekî wextê tîcaretê jî bike mesela ger ez bêjime lawik ez bime zê law emanet emanet yanî heçike îtîbar her wextî nayê kiriyarî mal tê kiriyarî. Yani mesela em bêjin wextê ku îtîbara însan şikest çû. Yani îtîbar nayê kiriyarî feqet mal tê kiriyarî. Yani mal zêde nemîne ber îtîbara yekî bêje wextê wî wextî jî tecrübeyekî re yekî yek çi bike yek wî nesîbê xwe razî bê û yek sebrê bikişêne bê Xwedê çi kir ew. Yek guhê xwe bidê de yek sebrê bikişêne. Yanî mesela heta duxsanê wan jî yanî wilo siqintî wilo nebû. Yanî elhamdulillah piştî duxsanê wan wilo ev siqintî çêbû. Yanî elhamdulillah yanî medresa zaroka da wan jî siqintî jî hebû. Yanî siqintî hebû ji gelek terafa feqet me dîsa elhamdulillah me dewam dikir yanî medresa zaroka da wan. û maluma mesela teyîn niha teyîn bi yanî yanî wextekê bû tengayê filan bêvan Mesela niha gelek insan dibêjin dibê mesela teyna em tikandar in mesela ku yanî weke dibê me tawînê ser deverkê ve wilo weke mişî nayên. Mesela em ê bêjin heqeten em ji berê ve yanî em tikan in. Mesela niha insanekî ku jekî aciz bê mesela be gerek ji bo wê dawê ji bo wê xizmeta te mesela Resulê Xwedê aleyhissalatu vesselam 40 salî li Mekkeyê me navê Muhammed Emîn bû tike jê ne aciz bû. Çi aciz bûn? Ji wê dawa wê aciz bûn. Yani digot ez pêxemberê Xwedê me. Mesela wextê niha insanekî ji me aciz bê Ne ku ji me aciz bê ji bo ku alişvêrî ji me pê re kiriye me perê wî nedanêne me deynê me deynê wî nedanê yan ji bo wilo jekî aciz bele jekî aciz bê ji bo yek dersa zaroka dibêje yek ji bo çê camî yek ji bo yek xizmetekê dike yek wazekê dike ha ji bo wilo elhamdulillah ew siqintî me dîtin feqet yanî dîsa me sebir kişan xwe tala ew siqintî jî elhamdulillah kirin na elhamdulillah yanî durum baş e yanî yanî 90 heta 90 Bêşê wana welhasil wilo hinekî siqintî hebû elhamdulillah hin bi hin heta îde hin bi hin bû ferehî elhamdulillah ferehî ye. Yanî ji berê ve jî barika tikana me yanî ji berê ve jî hebû. Yanî em ê bêjin belkî hinek yanî ji bo wê xizmetê wana yanî em bê belkî 5% 10 nînin. Yanî yê got bê em naşine tikana wî. Elhamdulillah dîsa xelk dihate tikanê. Weke carekê miştîke me hebû got niha wextê we fiyet uygun bê te fêm kir xelk wê ê. Wextê yekî fiyetê yekî uygun bê û exlaqê yekî xweş bê yanî miştî wê ê yanî ha. Yanî xwe te nasîb diçênî. Bike hinekê ji bo Xwedê carna siqintî çêdibin feqet hin bi hin ew siqintî wê rabin. Feqet ya önemlî ew însanê ku yekê aciz bin ez vê gelekî dibêjim bere ji wî xizmetayekî bere ji bo wê dawayekî bere ji wê tiştê ku yek dike ji bo Xwedê ha bere ji wê aciz bin. Ne ji bo ku alişveriş bi yekî re kiriya yan jî mesela em bêjin perê wî nedanî daha ne ji bo li berê ji yekê aciz bin. Biharka mesela hal ve teyn ve pêşî jî min got yani tişê gol tê bîra me teyn me got pêşî jî me got me got zarokotî yani tişê gol tê bîra me elhamdulillah got em çûne camiyê û medresa Qur'anê dixwend ew çik wilo hê ew çik mere û me çûne feqetiyê elhamdulillah ew feqetî yani hê ew çika wê mere ya yani ew bo şîraniya wê hê mere ya û yani ji bîra me naçê werhasil yani siqintî jî gelek siqintî hene yani me dîtina yani werhasil Yani en aqel yani yani en aqel yani yani ew siqintiyê ku me dîtina yani en aqel yani yani şeş heft cara kemîn pêşiya min danîna û şeş heft cara em hatine girtin. Werhasil yani feqet xwe tala ew tişt derbas kirin xwe çûn. Yani maluma dikanê ji vêka geleka jî ez nema fêtê wê zanim lawik li bera. Vêca niha Yani ez çi dikim? Ez çime camî ez mêş dikim. Wekî ez çime dikanê law jî tê camî tê ew jî tê li mêş dike. Te fêm kir? Wekî dî ez zêde jî naçime dikanê. Ancak wextê ku cana wextê eyde wextê mektebê golo qerebalix hebe ez golo dikanê mecbûr gezarî bikim. Wekî dî ez elmalim ez çime wextekî me dersa zaroka dawa me filan bêvan vê kir ki ew jî nîna. Yani em haka em çûne tazîkê wekî dî em çine dikanê em çine camî em çine dikanê yani wekî dî yani halê hazir û em çine camî em çine dikanê law jî mêş dikê wekî dî em li malin. Ê bawerka malima tiştê ku em bêjin ev dinya îmtîhane ye yanî çar rojê dinyayê ne yanî tewsiya min min jî û li her kesî yek hej xwe hebe ev dinyayê jî carekê îmtîhane ye. Yanî piştî ku însan mir wê poşman bê. Yanî piştî mirinê poşmanî feyde nake. Vêce li vê dinyayê yek hej manewiyeta xwe hebe. Yek zehf manewiyeta xwe biedlênê. Yek manewiyeta xwe zehf biedlênê û yek herê camiyê yanî lih mecakî ber camiyê bê bi cemaet bê. Te fêm kir? Yek herê camiyê yek biedlê camiyê. Yanî wextê li meca wek çê camiyê bi hinekî fereh dibê. Yanî bêhtir yek yek xweşiyê dibînê. Yek herê camiyê ji xwe re Quranê bixwînê. Yanî elhamdulillah yanî Xwedê bigene ji bo xwe esas nehewce em bêjin. Yanî elhamdulillah rojê du cara ez Quranê dixwînim. Yanî Quranê ku yê dixwînê wilo yekî tesîr dike feyda wê zehf heye. Yanî sibaha wilo wilo bûye weke dewr ji me re. Yanî sibaha wextê em dirabin elhamdulillah berî fecrê 50 deqeyê saetekê em dirabin em tehecuda dikin. Piştî wêna Em Quran em çine camiyê berê me camiyê wilo qedirê 15 20 deqa me Quran dixwend niha bêje ev wext qederekî wilo nema çêdibe. Em çine camiyê em li mêja xwe dikin piştî ku em li mêj dikin em têne mal em qederekî Quran 15 20 deqa em Quranê dixwînin. Yani werhasil wilo berî piştî nîro jî yani werhasil yani sibehî û nîro cizok û nî filan egleba ez wilo elhamdulillah em dixwînin. Êvara jî Yani wextê ku em bêya ku em razin Yasîna, Hamîm, Duxana, Waqi'eya, camiyê wextê tebarek tê xwendinê û xwendin mal em vana dixwînin. Çi ku em najî manewiyetayekî zêde dikin Quran yek çika bixwînê manewiyetayekî zêde dibê. Vêca heta ji yekî werê yek Quranê bixwînê. Yek herê camiyê yani manewiyat gelek gelek önemli. Manewiyetayekî yani yek manewiyeta xwe quwetlî bike. Yek Quranê bixwînê, yek herê camiyê, yek zikir bike. Yek werhasil yani her tiştî yani yek ji bo Xwedê bike. Yani heta ji yekî werê û mesela tewsiya min li genca ya tewsiya min li genca ya yani genc zû bizewicin. Çiko me jî dît çiko heqeten wextê insan zû bizewicê mena wî ji heramiyê tê kirin. Heta ji yekî werê yek zû bizewicê. Mesela niha gelek insan bêjin bê wela min bê îşin ya Xwedê îş çênê ma nema em jî zewicin yani tiştek nebarika tê bîra me wextê piştî ku em zewicîn em hate gundkê xêliz mala me teretorek jî nebû. Yanî tê bîra min hewa xazîk ne ji vayê evê nû evê berê wilo weke tûb wabû yanî hewa xazîk bavê min tê bîra min ji me re kirî falan tiştekî me wilo zêde nebû. Yanî xwe yanî em kende dikanê xwe ta nesîb şiyan. Yanî yek nebê wela ka ka heta ez bikeme filan îşî de ez ê nû zewicim. Yek bizewicî Xwedê nesîb dişên yanî. Feqet önemlî ev e yanî keçik jî bê kurik jî manewiyat önemlî ye û te fêm kir feqet ew keçik jî bê kurik jî bê gunah eware bin. Yanî êvara dernekevine derve. Ez te dibêjim yanî însan li deverkê wextê bişixulê wa perê xwe xweşikî derlandêmîş bike. Yanî wa perê xwe bi ewaretî de xerc neke di malê de xerc ke. Ev wina min e wekî dî bawer bike wextê ku însan şixulî yanî zewicî û şixulî ber çiqa meaşên dik jî bê wextê ku sebir kişand xwe teala xwe teala bereketê dixe wî malê de. Xwe teala bereketê dixe di xwe êşê dibê. Vê ji wê yekê tewsiya min li genca bere zû bizewicin û tewsiya min li dê û bava jî bere nebê ka ev filan kes me'mûr e em filan e ew namlî û ew insan neewere bê. Got neewere bê xwe teala nesîb dişînê. Mesela niha heqîqeten malûma dibê men ciha de wecede dibê kî bişixulê wê wê mewcûd bê. Tê bîra me em em wextê 68 em hatine Erbetê mala me li Erbetê bû. Bavê min melayê wê dê bû. Yanî em tev de xwedî namûs in, pîreka bêcimel xwe nedikir. Digot tenga. Zaten yê serqoq nebûn. Yanî serqoq nebûn, ew manewiyat wilo quwetlî bû. Yanî heta tê bîra min li Erbetê tarîkuselat nebûn. Yanî yê golmêş nekiriban. Behsa deh heva dikirin. Zaten pîreka bi heme belkî nebûn. Yanî her kesî li mêş dikir. Feqet xelk şixulî, xelk şixulî. Te fêm kir wextê niha însan got bişixulî çi şixulî jî yek bike. Mesela yek got ji bo batilî dişixulin zaten xêr nîne. Feqet yek ji bo Xwedê wextê got dişixulê yek nebê ka çima qîmet nedane min, değer nedane min filan filan. Tu ji bo Xwedê bişixulê. Te fêm kir? Vêca mesela min bêjin wextekî wextê got serqoq li Sêbîne pîrekê wextê serqoq derketin digot ji vê batiye hatin. Yanî li vî rexê me pîrekê serqoq nebûn. Yanî pîrekê serqoq nebûn. Feqet xelk şixulî te fêm kir ew fedîbûn rakirin. Te fêm kir? Niha wextekê ku pîrek serqoq bane xelkê henekê xwe va dikir yanî wilo fedî dikir. Niha wextê ku xwe şerpa dike, xwe mestûr dike, xelk henekê xwe pê dike. Feqet em tewsiya min li pîreka ya, em tev de xwedî namûs in. Pîrek bin, keçik bin. Mesela Pêxember bêje aleyhi selam bê zarû ye wextê ku bû heft salî ji war îslamê bêje bê li mêj bikin. Wextê ew zarok heft salî bê filan Yek wa bielmênê li mêjê, bielmê tedbîrê, bielmê şerpayê. Çi wextê ku ew keçik wilo mezin bû, bû 15 salî filan biben, gelek cîranê me hebûn. Te fêm bikin kuflet jî elhamdulillah dersa zaroka daye wana, min jî daye wana. Yê cîranê me wana filan yê got hatin. Vêca digot te wa digot şerpa bidin serê xwe fedî dikin. Digot me piçûkayî neda serê xwe, niha got min bidin serê xwe em fedî dikin. Heta hineka ji wan digot hûn şerpa bidin serê xwe hûn ê îxtiyar bin. Me heta şerpa da serê xwe tê îxtiyar bî. Me zî bûye pîlanê ji bo got deqen ew keçik şerpa nedin serê xwe. Vê ji wê yekê yanî gerek yanî em bişixulin zarokê me yanî elhamdulillah milet tev misliman e. Yanî milet me tev misliman e em tev de zarokê xwe yanî hê heft salî em wa bielmin mêjê bielmin rojiyê em wa keçikê xwe bielmin şerpayê em bielmin tiştê dirêj yanî wilo piçûk bo deqene wextê ku mezin jî bûn fedî nekin. Yanî heta ji me were em zarokê xwe werhasil çawa em bixwazin ku li dinyayê bikevine meqamekî de, bikevine feriyê de, em bixwazin ku zarokê me wextê ku çûne wê dinyayê jî bikevine cinetê nekevine cehenemê de. Yanî wextê însan dostê zarokê xwe bê, gerek wa wê zarokê xwe hem dinyayê wî jî biedine hem axireta wî jî biedine. Ne ku heme bê dinya dinya. Yanî dinya wê teherê feqet axiret Xwedê ki muhafaza bike. Wextê însan dikete cehenemê de yekî kafir bê zaten heta heta yê dî ka wê çiqasî tê dimêne Xwedê zanê. Vê ji wê yekê gerek em zarokê xwe bikin hem dînê we hem dinya we biedinî ji we re. Bêje ji wê yekê ew pîrek tevêm kir. Bêje niha meselê bêjin gelekî wilo ev tesettûr rabûye filan bêvan. Feqet dîsa elhamdulillah hinek hene xwe tesettûrên xwe muhafaza dikin. Feqet em milet em tev misliman in. Yani evê ku xwe serqox jî dikin tevêm kir. Yani ew jî misliman in. Feqet hatine xapandin nefs û şeytan zora wa biriya. Carek em çûne Diyarbekirê dîş dîş ya textora yan ya dinana em çûne wir got filan rojê werim got her em Nisêbînê hatine çênabin. Werhasil got ka here bêje yekê ya çûm gote yekê yeke wilo serqox bû. Min got wela hal û mesele wilo ya got dua ji min re bike. Yanî serqox bû got dua ji min re bike. Aha yanî yanî milet misliman e feqet fêm nekirine vêce ji wê yekê heta ji yekî werê însanê misliman gerek ornek bê. Yani di her tiştê xwe de ornek bê deqene ew ê serqox ew ê golmêş nake ew ê gorojî nake di çav te bike di wî ehlaqê te de İslamê yani kêfa wî Müslüman e werê kêfa wî İslamê were çawa asha Resulê Xwedê aleyhi selam ashabî wetê xelkê li wa efalê wa herekê wa dimeyzandin Müslüman dibin. İnsanekî bes Müslüman bi kî bê gerek ew insane Müslüman her tiştê wî ji bo Xwedê bê û xwe çavê çav lê bike yani dev ji wa tiştê xwe pîs berdê. Wile niha em jî em li Zeynelabidîn in. Ev camiya vir niha Zeynelabidîn em hat meja nîro me li wê dê kir. Em hatin me Zeynelabidîn jî me ziyaretî kir. Em niha Zeynelabidîn in. Me li camiyê li miş kir. Niha jî em li hewşa Zeynelabidîn in. Xwe Teala her tiştê me bigene ji bo xwe. Xwe Teala her tiştê me bigene ji bo xwe. Me daxilî ceneta xwe bike heza me li ezabê xwe bike. Xwe Teala aqilekî misteqîm aqilekî baş bide me ku bikêrî dîn jî dîn werê bikêrî dinya jî werê. Xwe Teala me bigene ji wayê ku bibin ornek. Yanî yanî di İslamê de ornek min ku xwe çav bike de ji awa fealê xwe pîs berde. Thank you.